Sîham Hemo endama Komîteya Berfireh a Sazkirina Peymana Civakî beşdarî bultena me dibe. Birêz Sîham dema te baş be. Dema we jî baş be. Spas ji xwe diho we civîna xwe ya dawî ji bo reşnivîsa peymana civakî bi dawî kir. Em bêjin girîngî û ev peymana civakî girîngiya wê çi ye yan û wê çi guhertinan bi xwe re bîne? Wek we destpêkê de anî ziman ev çar roje ne civîn hate lidarxistin ji bo ku hemû madeyên reşnivîsa hevpeymana civakî were nîqaşkirin. Ev made made hate nîqaşkirin û erê her madeyek hate li ser hate deng dengdayînê ji bo ku berfere were nîqaşkirin. Wek em dizanin ev civînên ku hatin kirin ji bo çar roje ne nêzî heft heşt mehe berê li hemû rêveberiyên sivîl û rêveberiyên xweser civîn bi gel re hate lidarxistin. Komîteya biçûk komîteya a teng ê hevpeymana civakî hat civîn bi hemû saziyan re, komîteyan re, desteyan re, partiyan re, hemû sivîlan re çêkirin ji bo ku pişinyar werin girtin. Made made bi gel re jî hate şîrovekirin ji bo ku nas bikin madeyên peymana civakî çi ye û çawa armanca xwe çawa ye û çi dixwaze. Ji bo vê jî hemû pişinyar hatin pêşkêşkirin di vê civînê de. Her rêveberiyekê, her komîteyeke teng a rêveberiya sivîl û xweser nîqaş kirin ev madeyên peymana civakî. Wek ku em dizanin endamên peymana civakî a berfere û a teng jî hemû pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav xwe de dihewîne û hemû olan ji bo ku her pêkhateyek, her olek, her kesê ku di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de dijî mafê xwe hebe di vê peymana reşnivîsa peymana civakî. Belê. Birêz Sîham di vir de min dixwazin vê pirsê bikin, bandora em bêjin guhertina vê peymana civakî li ser herêmê û nexşerêya wê wê çi be? Wek em dizanin piştî ku rêveberiyên sivîl û xweser hatin piştî ku ev bajarên rêveberiya sivîl hatin rizgarkirin bi awayekî îsafî ev rêveberî hatin çêkirin û hatin avakirin. Ji ber vê yekê ev peymana civakî gelek girîng e ji bo ku sererastkirina rêveberiyên sivîl û xweser de ji bo ku têkildariya di navber gel û di navber rêveberiya rêveberiyên sivîl û xweser de û ango jî wek em dizanin di nav madeyên ku peymana civakî di nav xwe de dihewîne an em Ew elaqeta gel bi rêveberiyê re û elaqeta rêveberiyê bi rêveberiyê re. Birêz Sîham te behsa sererastkirinê kir. Gelo wê bandor yan jî wê peymana civakî yan û tu guhertinan di saziyên rêveberiya xweser de çêke? Em tekez dikin ku ev girîng e ji ber ku li ser civakê tê wê xebat were kirine elaqeya têkildariya zindî di navber gel û rêveberiyê de bi awayekî zindî wê were kirine. Ji bo ku em ji ber ku em dizanin hin caran dûrketin di navber rêveberî û gel de çêdibe. Lê ema dema ku were tetbîqkirin ev peymana civakî wê eleq têkildariya wek zindî di navber gel û rêveberiyê de çêbibe wê hemû pêkhate hemû gel di nav saziyan de di nav komîteyan de wê nêrîna wan hebe ji ber ku em dizanin di. Deriya sêyemîn a peymana civakî sîstema civakî di nav xwe de dihewîne. Ew sîstem nîşanî hemû saziyan dike, meclîsên ku wê rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ser bisekine, Meclîsa Giştî a Demokrat, Meclîsa Gel a Demokrat, ew meclîs di endamên wê meclîsê hemû pêkhate û hemû çi şeraîhên civakî hene di nav xwe de beşdar wê beşdarî wê Belê ev beşdarbûn gelo wê li gorî hilbijartina bi gelo ji bo vê yekê wê hilbijartin piştî cîbicîkirina vê peymanê bên çêkirin? Beriya hilbijartinê wê her pêkhateyek, her her olek, her fîetek, her aliyek wê hilbijartinê çêbike ji bo ku bi awayekî demokrat her endamek di nav vê meclîsê be ji bo sererastkirinê, ji bo dengê gel bigihîje rêveberiyê, ji bo ku her pirsgirêkên ku di civakê de derbas dibe, pirsgirêkên ku di nav milet de derbas dibe, biriya dema ku gel bi awayekî zindî di nav wê meclîsê de be, dengê wan bi awayekî zindî digihîje. Wek em dizanin hemû madeyên peymana civakî û bi taybet deriya sêyem a ku qala sîstema civakî dike li ser di destpêkê de ser ji komînê dest pê dike. Pişt Tira derbasî komîteyên din dibe, ji komînê heta meclîsa a giştî di nav xwe de dihewine û a bingehîn, erka bingehîn li ser milê komîn e û di nav vê peymana civakî de rola sereke a komîn de dest pê dike û gerek hemû gel di nav endamên di nav komîn de ji bo ku rola xwe Ji bo ku bandorê li ser civakê bikin, ji bo ku sererastkirinê di nav civakê de çêkin. Bi rastî hêviya me gelek mezin e dema piştî ku ev reşnivîs a peymana civakî were erêkirin ji aliyê rêveberiya ji aliyê meclîsa giştî de û dema ku were tetbîqkirin wê guhartin çêbibe di aliyê civakê de, di aliyê rêveberiyê de, di aliyê têkil Baş e, niha we peyman rakiriye Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser da gotê keve dengdanê. Gelo demek diyar heye gotê keve dengdanê were cîbicîkirin? Di destpêkê de wek min anî ziman çar rojane hemû made û hemû deriyên Peymana civakî hate nîqaşkirin û hate erêkirin ji aliyê endamên Komîteya Peymana Civakî a Berfere. Bi awayekî berfere jî hate nîqaşkirin ji aliyê hemû endaman de ji ber ku pişinyarê gel bûn di ji madeyên vê peymanê re. Piştî Demeke nêzik wê were erêkirine. Em ti demeke diyar nadin ji ber ku em em lê ema em dibîn demeke nêzik de wê were erêkirine ji ber ku rabû meclîsa giştî û di meclîsa giştî jî wê careke din were niqaşkirine ji aliyê meclîs endamên meclîsa giştî heta ku em bigihîjin Siyaxeke baş heta ku em bigihîjin ku ev peyman wek em dizanin ev peyman a ku bingeha bingeha esas e ku wê rêveberiyê li ser were meşandin û kê em dibêjin Wê wek tiştekî nû were çêkirin ji bo ku 7-8 salene ev rêveberiyên hatine avakirin bi awayekî awarte hatin avakirin. Lê dema ku ev peyman were erêkirin wê tişteke nû çêbe, wê guhartinin nû çêbe ji bo ku wê hemû gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav xwe de bihewine û ji ber ku ev peyman ji aliyê gel hate erêkirin. Belê, gelek spas Sîham Hemo, endama Komîteya Sazkirina Peymana Civakî bi me re bû bi rêya telîfonê, spas ji bo beşdarbûna te.